Yariya dumahiyê ye di navbera tîma Şehîd Basil û Şehîda Aycan ji qaremaniya Tapa Pê ya li ser astê mezinan ya taybet bo penaberên parêzgeha Dihokê. Ewa ji layê Rêveberiya Lawan li Dihokê li kempa Dumîsya penaberan hatiye rêkxistin bo 72 tîman. Di encam de tîma Şehîd Basil şiya bi ser kevî se tîma Şehîda Aycan bi golekê bê beramber. Me nîhayîstan de em pîrozbahiyê yanî vê fewzê din yanî miletê xwe tev de wekî gundê Til Xenzîr wekî her ferîqa Şehîd Basil pîrozbahiyê dime xira. Dîsa hard lek ji ferîqayê tir de yanî. Û bi şêweyekî gelekî can û bi rengekî gelekî paqij çû serî û keyfa vî xelkî û vî cumhûrî anîn û ev werzişvan xir ê ku do kom kirin yanî ev tiştekî gelekî baş e. Serperiştê vê qaremaniyê dixwazît layanên peywendîdar yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê derfetê bidene wan yaneka taybet bo penaberên Rojava li Herêma Kurdistanê bihête damezrandin. Çunke di van qaremaniyan de yarîzanên baş diyar bin. Belê çi rêk nîne pitir şiyanên xwe pêş ve ben. Em dawa îtîhadek riyadî dikin ku em jî yanek riyadî bi navê Rojava çêkin, em karibin muşareke dimnê Herêma Kurdistanê çêkin wek ana ev bitulat herî laibê ê zîrek em bînin em bikin muntexeb. Ji ber ana me muntexebê şebaba çêkiriye ê kampa Domîze. Me muntexeb çêkiriye welakin em ê li ku kes tune em war bilîzin. Em tim û dem dibêjin em hêvî ne ku hikûmeta Herêma Kurdistanê dest bide me yanek ya Rojava ji me re çêke em jî karibin bi yanê ê Silêmaniyê, ê Hewlêrê, ê Duhokê, ê Zaxo em bilîzin. Ev proje ji layê Navenda Lawên Dumîs û Serdem bi hevkariya Rêkxirawa Cûdî ya Harîkarî û Geşepêdanê hatiye encamdan. Ev proje ji sê qaremaniya di heyva Remezanê de pêk hat. Ya yekê heşt tîmên zarokan beşdar bûn, ya duê heşt tîmên lawan û ya sêyê 56 tîmên mezinan. Ev bitola berdewam e hemî hemî salê hemî sala heyva Remezanê de. Ev sala ji wekî hemî salê di borî de ev bitola gelek canê pirê ve çû û gelek çalakî dît werzişî jî tureka vê ser vê navenda me têne encam dan. Em ê bi ji van êşla pitir giringê bideyne xwest û aroziyet aroziyana vê kempê de. Ev qaremaniye salane tête rêkxistin. Bo cara nehêye di heyva Remezanê de tête encamdan bo penaberên derve û nava kempan de li parêzgeha Dihokê ku jimara wan bîte 8278 kes. Huner Reşîd, Rûdaw, Kempa Domîz.